Baş qutabiyên zor berêz, ew hîn geşneyek bi tomarkirina waneka diya babetê fîzya pola 12 zanistî. Di wana ev rûke de em dê behsî bendê pêncê keyn, pişka 5, 3, hêza mugnatisî, cûrê duê em dê ev rû wergirîn. Hêza mugnatisî li ser gehînerekî ku tezûyekî negor helgirtiye. Wesa dane têleka gehîner ya rast dirêjiya wê L bît. Di nav biyavekê mugnatisî danaya B û tezûyeka karebê yê helgirtiye I wekî di wêneyê de diyar. Ew têle dê tûşî hêzeka mugnatisî bît li dîv vê hawkêşê. Qutabîyan xweş dibîn em bên hawkêşa hêzê jî binivîsîn. Ev e F a me yeksane B I L sin theta. Qutabîyan xweş dibîn em bên her yekî ji van hêmaya nav evê hawkêşê de çi ye. Ev F e hêza mugnatisîya li ser gehînerekî ku tezûyekî negor helgirtiye û dihête pîvan Newton. Bihên bîm ev biya tundiya biyavê mugnatisîye û dihête pîvan Tesla. Dîsa aya me jî tundiya tezûya karebê ye dihête pîvan Ampere. Ela me dirêjiya têlê ye yan jî dirêjiya gehînerî ye û dihête pîvan metra. Em bihên bêjîn theta, ev theta jî dîsa gûşe ye, qutabiyên xweş dibît navbera tundiya tezûya karebê û biyavê mugnatisî de û dihête pîvanê pile. Dîsa qutabiyên xweş dibîn em bihên pisyareka dî ser evê bêjîn. Hêza mugnatisî ser têleka tezû veguhêz bi şêweyekê stîn ser çi bend e. Qutabiyên xweş dibîn demê dibêjî di şêweyekê stîn em behsî sin theta nakîn. Hêza mugnatisî bend e li ser Tundiya biyavê mugnatisî rastewane ye. Dîsa biya me bijîn hêza me rastewane digel tundiya tezûya karebê ew jî rastewane ye. Dîsa hêza mugnatisî rastewane digel dirêjiya gehînerî yan jî em bijîn dirêjiya têlê. Otobiyên xweş dibîn. Yasa hêza mugnatisî bû gehînerekê tezû helgir du cara hatiye. Wan her du pisyara jî dî li ser şaşê deyne diyarkirin hîn şên vîdyoya xwe pirastînin û van her du pisyara bersiv bidin. Her wesa qutabiyên xweş dibîn du cara yekên ser vê yasaya hatîne ewa jî dîsa dî biha ser şaşê deyne diyarkirin hîn şên wan pisyara jî bersiv bidin. Qutabiyên xweşdivîn em bihên sê têbîniya jî li ser evê yasayê deyne diyarkirin. Têbîniya yekê em behs bikin. Hêza mugnatisî li ser têleka tezû veguhêz bîte sifir. Demê tezûya karebê terî bît gel biyavê mugnatisî. Qutabiyên xweşdivî terî eger B û I êk araste bin ev goşe dibîte sifir û sayîna sifirê jî sifir e hêza mugnatisî jî dibîte sifir. Belê heker B û I berûva jî êk arasteyê bin ev goşe dibîte 180 û sayîna 180 jî dîsa sifir e hêza mugnatisî dibîte sifir. Qutabiyên xweştivî em bihîne têbîniya duê. Hêza mugnatisî li ser têleka tezûveguhêz mezintirîn qedare ye. Demê tezûya karebê stîm bît gel biyavê mugnatisî. Ev e jî qutabiyên xweş dibîn. Demê biya me stîm bît ser tezûyê ev guşa henê dibîte çend? Dibîte not pile û sayîne notê jî êke hêza me dibîte mezintirîn biha. Dîsa em bihîne têbîniya sê qutabiyên xweş dibîn. Hêza mugnatisî li ser têleka tezûveguhêz bîte nîva qedarê mezintirîn bir yan jî biha demê tezûya karebê bi şêweyekî bîtin ku guşeyeka sîh pile dirust biketin. Çunkî sayîna sîhê em bêjîn nîv e. Dîsa qutabiyên xweş dibîn her ser evan sê têbîniya gelek pisyar şewazê wîzarî jî biha li ser şaşê dêdeyne diyar kirin hîn jî çiyên vîdyo xwe pirastînin û evan hemî pisyarên henê bersiv bidin. Qutabiyên xweşdivîn hekem pisyarekê bi evî şewazê bêjîn ser hawkêşa hêza mugnatisî. Erê dê çi çê bît demê tezû bi arastê biya vê mugnatisî bît yan berova jî arastê wê bîtin. Qutabiyên xweşdivîn Em bihên eger B û I êk araste bin, ev e B û I êk araste bin, goşet navbera wan de dê bîta sifir pile. Lê sayîna sifirê dê bîta sifir an ku hêza mugnatisî di vê rê de dê derkevît sifir. Em bihên demê biyav û tezû du arastên berova jî êk bin, di vê rê de goşeya me dê bîta 180 Pile û sayîna 180 jî dîsa sifir e an ku li vê rê hêz ya mugnatisî dîsan dibîte sifir. Qutabiyên zor berêz em dê çawa arasteyê hêza mugnatisî deyne destnîşankirin. Arasteyê hêza mugnatisî dihête destnîşankirin dî piyasa destê rastê. Qutabiyên xweştivî ev çar tiblêt me dê bo me arasteyê biyabê mugnatisî diyar kin. Tibla beranê dê bo me arasteyê tezûya karebê diyar ket. Nîva destî dê bo me arasteyê hêza mugnatisî diyar ket. Qutabiyên xweştivî em ji bîr nekeyn Guşe, ha eve guşe di nav beyna ay û dîsa bî de. Em bêhîn pisyarek li sala 2015 jî her ser yasa destê rastê hatibû, ew jî bi evî şiklî bû. Têleka gehîner bo tezû bi şêwekê stîn dana nav biyavekê mugnatîsî de dê berhengarî hêzekî bîtin ya qutabiyên xweştivîn ev hêze hemî dema hêz ya stîne li ser biyavê jî û dîsa li ser tezû jî. Belê merc nîne hemî dema guşe di nav beyna bêjin biyavî û tezûy de not pile bît. An ku bersiva pisyara 2015 ya dirist qutabiyên xweştivî dê liqê ey bît stîne li ser tezûy. Qutabiyên xweştivî em bêhne nimûna 5 ha hêza mugnatisî li ser gehînerekê tezû veguhêz. Têlek dirêjiya wê 36 metr û tezûyekê tundiya wê 22 amper ji rojhelatê berev rojava yê ve vediguhêzî. Eger hêza mugnatisî ewa ji encamê biyavê mugnatisiyê erdî çêdibît ser têlê berev xwarê yan jî berev erdî bîtin. Qedarê wê jî Çar lêkdayîn deh wan salib du Newton bîtin. Erê qedarê biyavê mugnatisî di wê navçeyê de çend e û bi çi arast e? Qutabiyên xweşdivîn em bên zanyariyên evê pisyarê binivîsîn yan jî nimûna 5 ha. Zanyariyên me qutabiyên xweşdiviyên nimûne nimûne 5 ha L ya da me dirêjî dirêjî 36 metre. Û dîsa em bijîn tezû ji ya da me tezûa me jî 22 ampere ji rojhelatê berev rojavay yanî araste roj ava. Dîsa em bên qutabiyên xweş dibîn bêjîn hêz ji ya da me hêza me jî F yeksane çar lêkdanî deh wan salib du Newton. Arastê hêzê jî qutabiyên xweş dibîn berev xwarê. Ev e berev xwarê yan jî berev xwarê yan jî berev erdî berev erdî. Ev e ya da me dîsa me bînîne û me araste jî nîne. Qutabiyên xweş dibî çunkî guşe nav pisyarê de behs nekiriye em jî nanivîsîn dê bêjîn F a me yeksane bîm lêkdanî ay lêkdanî L me bînîne qutabiyên xweş dibî dê bêjîn F ser ay lêkdanî L. Hêz di vêrê de çend me qutabiyên xweş dibî çar lêkdanî deh wan salib du dabeşî aya me jî 22 lêkdanî dîsa 36 Ev e jî dirêjiya dê derkevîtin pênc lêkdanî deh wan sal pênc Tesla. Qutabiyên xweş dibîn em bihên arastê wê jî diyar bikeyn. Em yekem car arasteyek bi nisbetî saborê diyar bikeyn, cara duê jî em dişêyn bi nisbetî wê pertûka li ber destê me em dişêyn diyar bikeyn. Bê me layê hewa qutabiyên xweş dibîn. Ev e min destê xwe dana bi nisbetî saborê heke ez werbigirim. Bijît aya me beref rojavayê ye, ev e ay bo rojavayê çû, hêza me jî bo xwarê, ev e bo nav saborê de diçîtin, ev çar tivilêt min di beref bakurî vekin. Anku li vêrê em bêjîn bakur. Araste bakur. Qutabiyên xweş dibîn, heke ez evê bi nisbetî pertûka li ber destê hewa werbigirim dê ya çawa bîtin, ev e pertûkek min îna, qutabiyên xweş dibîn. Serê pertûkê bakur e, binê pertûkê em bêjîn başûr e, layê rast ê pertûkê rojhelat e, layê çep ê jê pertûkê roj ava ye. Nav da berevxwarê ye û ev e jî ji berev ji derve ye. Qutabiyên xweştivî heke ez pertûkê wisa werbigirim destê xwe jî bînim da me digel ev ê. Ev aya tezûya me berev rojavayê, ev e tezû bi rojavayê çû û dîsa hêza me jî berev xwarê ye. Ev çar tiblên min qutabiyên xweştivî bû serê pertûkê, serê pertûkê jî dîsa dibîte bakur. Qutabiyên xweştivî her ev pisyar e yan jî ev nimûne li sala 2013 û 17 û 18 û 19 jî hatibû ewan her çar pisyara dî li ser şaşê deyne diyar kirin hîn jî çên vîdeo xwe birastîn û evan pisyara jî bersiv bidin. Em bîne beraberkirina 5 ha hêza mugnatisî li ser gehînerekê tezû veguhêz. Pisyara êkê jî em behs bikin. Têlek dirêjiya wê 6 metr, tezûyek tundiya wê 7 amper bi arastê tewerê X yê pozîtîf vediguhêzî. Hêzek qedara wê 7 lêkdanî 10 wan salib 6 Newton. Bi arastê tewerê Y yê negatif kar di têlê diketin. Qedarê biyavê mugnatîsî yê bûye egerê vê hêzê û arasteyê wê jî bijmêre. Qutabiyan xweşdivî em bên zanyariyên evê pisyara yekê jî binivîsîn. Pisyara yekê ya beraberkirina 5 ha. Zanyariyê evê pisyarê de qutabiyan xweşdivî dirêjiya dame ela me yeksane 6 metr û dîsa tezû jî ya dame bihayê tezûyê jî qutabiyan xweşdivî 7 ampere û arastê wê jî yê bêjîn tewer muceb ekse ev e araste Ya tezûyê li ser tewerê muceb x dîsa qutabiyên xweşdivî me hêz ji ya hey. Hêza me yeksane ev hêze jî bihayê wê heft lêkdanî deh wan salib şeş Newton me bîm û arastê bîm me herdûk nînin. Araste jî dîsa me nîne. Qutabiyên xweşdivî em ji bîr nekin ev hêze jî li ser tewerê salib waye. Ev e zanyariyên ev ê pisyarê bûn. Em bihên dîsa bêjîn hêza me yeksan e B I L me bînîne. Biya me yeksan e dibêjîn hêz ser I lêkdanî L. Qutabiyên xweş dibîn em bihên zanyariya dayîna cihê de hêz ya da me heft lêkdanî deh wan salib şeş da beşî tezû jî heft e û dîsa Ela me jî şeş e. Em vana ji wer bigirîn qutabiyên xweş dibî derkevît 1.7 lêkdanî deh wan dîsa em bêjîn salib heft Tesla. Em bîne arastê ev ê pisyarê qutabiyên xweş dibî. Heger ez carekî bi saborê werbigirim cara duê jî her arastê ez dişêm bo pertûkê werbigirim ka dê ya çawa bîtin. Qutabiyên xweş dibî. Destê me yê rastê bi şikliya em bêjîn aya me ev aya muceb x e ev ya dirist e hêz ev hêz e dê berev salib y bîtin an ku bo havî şiklî ev e salib y ev e jî muceb x qutabiyên xweş dibîn ev çar tiblêt min ji derveyî saborê ne yanî arastê muceb z ev e araste Em bêjîn muceb, zêd yan jî ji dervey berperî her du dirist in. Qutabiyên xweştivî heke ez nûke pertûkê bînim û li ser pertûkê ev ê bide me diyarkirin. Ev e pertûk min îna dana, destê xwe min îna dana ev aya aya me tibla min a beranê li ser tewerê muceb x ya dirist e. Dîsa hêza me jî li ser tewerê salib y ev e Vî şiklî nîva destê min qutabiyên xweş divîn dikevîte li binê ber pertûkê. Ev çar tiblêt min ji pertûkê derdikevin an ku dê bîte muceb zêd yan jî ji derveyî bijî min ber perî. Qutabiyên berêz em bêne pisyara duê. Têlek dirêjiya wê êk metr. Berhengarî hêzeka mugnatisî bû qedarê wê 0.50 Newton û stîn bû ser biyavekê mugnatisî yê rêk. Eger teziya karebê yê di têlê de diçît 10 amper bîtin. Erê tundiya biyavê mugnatisî çend e? Qutabiyên xweşdibîn em bêne pisyara duê. Zanyariyên pisyara duê ka çi zanyarî dayne me. Dîsa dirêjiya da me dirêjî ev e êk metre. Dîsa hêz jî ya da me ev hêze jî point 50 Newton. Me Tezû ji ya hey, bihayê tezûyê jî aya me yeksane deh ampêr û di vêrê de me bî nîne. Peyva sîn jî ya tam pisyarê de hey an ku goşeya me not e, em sayînê nanivîsîn. F a me yeksane B I L Me bînîne dê bêjîn F ser I lêkdanî L qutabiyên xweştivî van zanyariya bînîm dayne nav evê hawkêşê de F a me 0.5 dabeşî I a me jî dîsan deh e lêkdanî L jî yek metre ev e jî dê bîta 0.0 5 Tesla. Qutabiyên xweştivî her ev pisyara li sala 2015 jî hatibû, ew ê jî dibû her li ser şaşê deyne diyar kirin bi şêwazê hilbijartina. Qutabiyên berêz em bêne pisyara sê ya beraberkirina 5 ha. Hêza mugnatisî ya kar dikete ser pişkeka rast ji têleke dirêjiya wê point 15 metr. Tezûyek tundiya wê 4.5 amper vediguhêzî. Digehîte 1 newton. Erê qedara pêknerê biyavê mugnatisî yê stîn li ser têlê çend e? Em bên zanyariyên evê pisyarê qutabiyên xweşdivî pisyara sê. Ka çi zanyarî di vê pisyarê de dayne me? Zanyariyê me yê di pisyara sê ewana dirêjiya da me ela me yeksane point 15 metr û dîsa em bêjîn tezû jiya da me tezûa me jî 4.5 amper dîsa hêza mugnatisî jiya da me F me jî yeksane 1 newton me çi divêtim derêxîn qedarê em bêjîn pêknerê biyavê mugnatisî stîn yanî B sin theta eve ji me divêtin qutabiyên xweş divî her du pêk bin. Hêz yeksane B I L sin theta. Heke em bêjîn B sin theta yeksane F ser I lêkdanî L. Em bihên zanyariya bidayîna cêwa da qutabiyên xweş divî. Me hêz ya hey êke û dîsa bêjîn tezûa me jî 4.5 e. Ev e 4.5 dirêjî jî qutabiyên xweş divî point 15 e. Ev e jî dîsa em van jimara jî werbigirin di me derkevit 1.5 Tesla. Qutabiyên xweş divî her bu zanîn ev pisyara li sala 2013 jî hatibû. Ev jî dibe li ser şaşê deyne diyarkirin hîn jî çiyên bersiva wê her ev pisyara sê ye. Em bêne pisyara 22 nav pêdaçûna bendî de. Şifşeyekê misî yê zirav dirêjiya wî 1 metr û barista wê 50 gram di nav biyavekê mugnatisî yê rêk de hate danan. Tezûyek tundiya wê 0.245 amper şifşê de diçît û dibîte egerê hevsengiya wê di nav biyavê mugnatisî de. Anku kêşa şifşê hevseng bîtin digel hêza mugnatisî. Erê tundiya biyavê mugnatisî çend e? Em bên qutabiyên xweştivî zanyariyên pisyara 22 jî em binivîsîn. Pisyara 22 zanyariyên evê pisyarê dirêjiya da me êla me yeksane êk metr û dîsa baristajiya da me 50 gram evê gramê qutabiyên xweştivî em dikêne kîlogram dê dabeşî hezarê keyn êma me dibîte 0.05 kîlogram dîsa qutabiyên xweştivî tezûjiya da me aya me Ev aya hene jî 0.245 ampere. Me divêtin em çi derêxîn me biyaf nîne lê ev axiftina jî pisyarê da ya gotiye me. Pisyarê da dibêjît hêza mugnatisî hevseng bîtin gel kêşa şifşê. Hêz ev e dibîte BIL yeksane M G. Me bînîne dibêjin yeksane M lêkdanî G dabeşî I lêkdanî L. Qutabiyên xweş dibîn em bên zanyariya jî bidayîn ne cihwana da barista 0.05 lêkdanî G jî ne gora 9.8 ke Aya me jî 0.245 lêkdanî ela me jî êke em van jimara jî dayne hasîbê da dê bi me derkevîtin du Tesla. Ev pisyara 22 ya qutabiyên xweştirî li sala 2016 û 2018 jî nav ezmûnên wîzarî da hatibû. Bersiv jî her bersiva pisyara 22 ye an ku dê derkevît du Tesla. Qutabiyên berêz em vêne pisyara siwêkê navpêdaçûna bendî de. Têlek tezûyekî vediguhêzî tundiya wê I yeksana 15 amper ser tewerê X yê pozitif. Bi şêwekê stîn ser biyavekê rêk. Berhengarî hêzeka mugnatisît yeka dirêjiyê de dibît bira wê 0.12 newton ser metr. Bi arasteyê tewerê Y negatif. Bira biyavê mugnatisî û arasteyê wê di navçeyê de tezûya karebayî de tê de diçît bijmêre. Em bên qutabiyên xweştivî zanyariyên pisyara sîwêkê pisyara sîwêkê tezûya da me aya me yeksane 15 amper ser tewerê muceb. X. Eve nav pisyarê da ya gotiye me. Dîsa hêzit yeka dirêjiyê da qutabiyên xuştivî tekîdê li vê axiftinê bike. Hêzit yeka dirêjiyê da yanî F ser Lê 0.12 Newton ser metre. Eger te ji nivîsînê jî nazanî tu dişî şiyekê bizanî Newton yeka hêzê ye, metr jî yeka dirêjî ye. Eve jî li ser tewerê salib y. Em bihên Me vî nîne û dîsa araste jî me nîne. Em bên qutabiyên xweş dibîn, ev e her du kiş me dibên. Em bihên yasa hêzê bêjin F a me yeksane B I L. Her du rexa qutabiyên berêz em dabeşî L bikeyn. Dê bîte F ser L Yeksane bî lêkdanî ay. Bê înzanyariya bi dayîna cihê de payn 12 yeksane 15 em bêjîn bî. 15 cihê tezwê. Dîsa em bihên biya me yeksane bijîn payn 12 dabeşî 15 bikeyn eve jî dê derkevît 8 lêkdanî 10 pan salib sê Tesla. Eve bo me Bî derket. Qutabiyên berêz em bihên arastê wê jî diyar bikeyn. Dîsa hekem arastê bi nisbetî pertûkê diyar bikeyn. Ev e pertûk min dana gel destê xwe. Aya me ser tewerê muceb x e. Ev e ev rexê me yê rastê. Ev e aya me bo muceb x. Hêza me ser tewerê salib y. Qutabiyên xweştibî bi nê wereqê salib y. Ev çartibilêt min bo ji derveyî berperîne. Yanî em bêjîn arastê muceb z. Heke ez vê werbigirim qutabiyên xweştibî dibêjim arasteyê vêrê muceb zêd yan jî em bêjîn ji dervey berperî. Qutabiyên xweştibî her bizanîn ev pisyare li sala 2012 jî hatibû. Qutabiyên berêz em bihên babetekê dîn hêza bêjîn pê guhor navbera du gehînerên terîb ku du tezûyên karebê vediguhêzîn. Ev jî em bikeyne du xal. Xala êkê em behs bikeyn. Her êk ji du têla yan jî em bêjin her êk ji du têleyên terîb û veguhêz bo tezûya karebê karê liyadî diket. Bi hêzên yeksan di bir de yan jî di qedarê de û di jî yêkê di arasteyê de. Eger her du tezû bi heman araste bin dê Her du têl xwe kêşne êk. Em bihên sê têbîniyan jî qutabiyên berêz li ser vê bideyne diyar kirin. Ya êkê em behs bikeyn, eger her du tezû bi heman araste bin, dê her du têle xwe kêşine êk. Têbîniya duyê em bêjîn corê hêzê di hêza kêşkirinê bîtin. Em têbîniya sê jî bêjîn bo hejmarkirina hêza êkê û diyarkirina arastê wê, em dê biya va têla duyê wergirîn û ber û va jî jî rast e. Bo nimûne, heke em bêjîn hêza êkê qutabiyên berêz, F a êkê, em dê biya duyê wergirîn aya êkê L a êkê çimkî biya duyê stîn el ser têla êkê. Em hêza duyê werbigirîn dê bêjîn biya êkê û dîsa aya duyê L a duyê çimkî biya êkê stîn el ser bêjîn têla duyê. Qutabiyên xweştivî sê pisyar jî ser van axiftina van têbîniya hatibûn ew jî pisyara sala 2015 û 16 û 18 ewa jî dê buha li ser şaşê deyne diyar kirin hîn jî çiyên bersiv bidin. Em behsî xala duê bikeyn. Her êk ji du têlên terîb û veguhêz bo tezûya karebê, karê liyadî diket bi hêzên yeksan di bir de û dijî êkit arasteyî de. Eger her du tezû berûva jî êk bin, dê her du têle jêk dîr kevin. Em bêhîn sê têbîniya li ser vê jî bideyne diyar kirin. Qutabiyên berêz. Ya êkê, eger her du tezû berûva jî êk bin di arasteyî de, dê her du têle jêk dîr kevin. Du, corê hêzê di hêza jêk dîr keftinê bît. Ya sê, em bêjîn bo hejmarkirina hêza êkê û diyarkirina arastê wê, dê biya vê têla duê wergirîn û berûva jî jî rast e. Bo nimûne, heger em bêjîn em dê hêza êkê wergirîn, Êpa êkê em dê biya duê dayîne digel da aya êkê ela êkê. Heger em hêza duê werbigrîn dê biya êkê bît aya duê û ela duê. Dîsa qutabiyên berêz ser şaşê dê wiha pisyarekê dayîne diyarkirin. Her ser van têbîniya hîn jî çêne vê pisyarê bersiv bidin. Em nike jî dihîne pisyara çardê nav pêdaçûna bendî de. Ron bike boçî du têlên terîb jêk dîr dikevin. Demê tezû bi du arasteyên ber û va jî êk di her du têlan de diçît. Bersiva evê pisyarê. Çunkî biyavê mugnatisî yê peydabûy ji têlek ji wan stîne li ser tezûyê têla dî û hêza karêger li ser têla duê dê ji layê beramberî têla êkê bîtin. Qutabiyên berêz ev pisyare jî li sala 2012 hatibû. Qutabiyên berêz em bêyne pisyara 18 nav pêdaçûna bendî de. Lê serekî elektronan a siyane bereflayê rastê hate havêjtin. Têleka rast ya tezû veguhêz li ser elektronan hate danan. Bi şêweyekî terî bû bû li vîna wan. Liqê elîf. Çi kartêkirin li ser lêserê elektronan heye? Eger tezû di têlê de ji layê çepê bihête veguhestin bo layê rastê. Ba çi kartêkirin li ser elektronan heye eger arastê tezûyî berovajî bû? Em bên qutabiyên berêz pisyara 18 em wêne bikin. Zanyariyên evê pisyarê vî şiklî ne, Bijît lêserekê elektronan, ev em bêjin bila lêserê elektronan bît bo layê rast e. Ev e layê rast e. Qutabiyên xweştivî ev tezûya ji van elektrona peyda dibît dê bo layê çepê bît. An ku her car tezû û li vîna elektronan berovajî êk e. Paşî qutabiyên xweştivî Me têlek ya înay terîb dana li ser lê serê elektronan ev e têle. Mercekî li qerîb bijî demê tezo nav raçîş çepê bûlayê rastê bihête veguhastin. Heger em berê xwe bideyne ev tezoyê elektronan çêbûy beroba jî evî tezoya ev ê têlê da diçît. An ku cûrê hêzê di hêza jêkdîrkeftinê bît. Vêrê em bijîn hêza jêkdîrkeftinê. Em bîne liqê eve qutabiyên berêz liqê elîf bû. Em bîne liqê ba. Liqê ba em bîn careke dî wêne bikeyne ve eve li serê elektronan Li serê elektronan bûlayê rastê ye. Ew tezûya ji van elektronan çêdibî dê bûlayê çepê bîtin. Ev e ew têla terîb me dana ser lê serê elektronan. Liqê ba bijî demê em arastê tezûyê berova jî bikin. An ku liqê elîf ji çepê bo rastê bû, ev care dê ji rastê bo çepê bît. Qutabiyên berêz hekem berê xwe bideyne arastê tezûya elektronan arastê tezûya vê têlê de çît her du êk araste ne an ku cûrê hêzê di hêza kêşkirinê bît. An ku liqê elîf da dê bersiva me hêza jêkdîrkeftinê ye û di liqê baş da hêza kêşkirinê ye. Qutabiyên berêz di pisyara 19 di navpêdaçûna bendî de eger ew têla di pisyara 18 de bi mugnatîsekî arastê biyavê wê buxarê yan jî buxara berperê bît yan jî başûr dê kartêkirin derhavêjtina elektronan çi bîtin. Bên qutabiyên xweştivîn em evê jî werbigirîn. Dîsa pisyara 19 Pisyara 18 de lê serê elektronan qutabiyên xweştivîn ev lê serê elektronan bû layê rastê bû. Ev e layê rastê. Ew tezûya ji vê peyda dibît dê bû layê Çepê bît nûke arasteyê tezûya me bûlayê çepê ye. Dîsa biyavê mugnatisî jî qutabiyên xweştibî bû binê berperî yan jî bû xwarê yan jî bû başûrî eve jî mugnatîs. Dê çi kar tê kirin? Hebîtin. Heke ez bêm yasa destê rastê bû vê bi kar bînim qutabiyên xweştibî. Tibla beranê arastê tezûyî diyar diket ev çar tibla jî dê arastê bêjîn biyavê bi me diyar ken. Heke ez bêm destê xwe awsa bidanim yan jî heke ez bêm evî rexî dê pêtir bi hewa diyar ket. Ev tibla min gel arastê tezûyî çar tiblên min jî digel arastê biyavî. Hêza me dê bû ji dervey berperê bîtin. Anku bersiva vê pisyarê elektron bû çavdêrî dê li vînê ken yan jî bû ji dervey berperî qutabiyên berêz. Vî şiklî bo ji dervey berperî dê li vînê ken yan jî bere çavdêrî. Otobên xweştivî vêrê em geştine dimahiya wana me ya evrû. Heta em û hîno wana ku dî dê hewêl net bin çavdêriya Xwedayê mezin ve.